Şêniyên Kantona Firatê yên çalakiya li Bendava Tişrînê dewr girtine, Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ango li Qamişlo silav kirin. Çalakgeran ên konferans li Rêber Abdullah Ocalan pîroz kir û got konferans dê yekitiya gelê Kurd pêk bîne. Ji heştê çileyê îsal ve gelê Bakur-Rojhilatê Sûriyê ji bo parastina bendavê û şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk a dagirker çalakiya nobetê birêxistin kiriye, çalakiya xwe dewam dikin. Navê Grûpa Hanê Bendava Şehîdan, Bendava Berxwedanê ya Herêma Firatê ev derxistina Kongreyê Netewî ê ku daxwaza Rêber Apo em silav dikin. Careke din ê jî li ser navê em bêjin ku bi ser navê Herêma Firatê a Kantona Firatê em bên wek gelê Kobanî ev derxistina Kongreyê Netewî ya gelê Kurd em pîroz dikin. Careke din ê jî em dibêjin ji bona vê kongreyê netewî jî ku ji bona gelê Kurd hatî avakirin jî ev jî daxwaza Rêber Apo ye û di vê derkê de jî em dibê bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana Qesedê, bê Serok jiyan nabê. Serok Apo bijî. Bijî berxwedana Qesedê. Bijî.